1.89. Vel asahu sihhatu tevkilihi imra'eten bi hul'i zevcetiha ev talak. Dedi. He? Vel asah. Em hatine wê derê, berî wî nîne berî wî. Wela yecuzu tevkîlu mehcûrin aleyhî fî qebd. Wela yecuzu tevkîlu mehcûrin aleyhî fî qebdil iwed. Te got wê derê? Ne caîz e ku yek bike mehcûr aleyhî kî têke wekîlê xwe di qebda iwed ji jinikê ku bêje qebz bikare jina min Me hevdu xulq di xulh kiriye û perê ku heqê xulha wê here jê bistîne ne dirist e bike wekîl. Fe în wekelehu mêrik yekî sefî kire wekîlê xwe we qebada û mêrik jî rabû girt fe fî tîmetî ennel muxteli'e ya muxteli'ete. Muxteli'e. Wela sa sar tewkîlî îmraetin ne ennel muxteli'e. Yebra'u vel muvekkilu mudi'un limalihi. Vel muvekkilu mudi'un limalihi. Tamam. Muxteli' ê ku xul'ê qebûl kiriye çi jinik dibe û çi jî wekîlê jinikê dibe. Ew ya bêrî dibe çimkî da. Vel muvekkilu mudi'un limalihi. Muvekkil ê ku bûye sefîyê kiriye wekîlê xwe ew malê xwe zaye. Û eqerre Şeyxan Newewî û Rafî jî vîya wê qebûl kirin. Wel asehu sihetu tewkîlîhî îmraeten bi xul'î zewcetîhî ew telaqîha. Sehîh sehîh ev e ku sehîh e ku mêrik têk wekîlê xwe pîrekekî bêje min te kirî wekîlê xwe bi xul'î zewcetî pîreka min pera ji min berde. Xwe ya xwe têke wekîlê xwe bêje jina min berde. Erê. Çima ev ya dibe? Lienne lilmer'eti tatlîqe nefsiha bi qewlihi leha talliqê nefseki. Pîrek karen telaqê nefsa xwe bi gotina mêrik ku mêrik jê re bibêje Talliqê nefsekê xwe berde, jinik dibe hakimê ku kare xwe berde, bi wi hal de mêrik yek wê têke wekîlê xwe di xul'ê we ya di telaqê de, ev ya jî kare vê wezîfê jî bike. Yanî pîrek jî kare bibe wekîlê xul'ê. Pîrek jî kare hem bibe wekîlê telaq hem bibe wekîlê xul'ê. Tamam. Ku mêrik wî têke tabî. Tabi tabi. Wedalike sebebî îmma temlîkun littelaqî ew tewkîlun. Ya temlîka ji bo telaqa re ye, yanî wexta ku bibe wekîl, ku bêje min te kir wekîlê xwe, jina min berde we ya xwe li bike, evê gotina ya otomatîkmen telaqa ji bin milkiyeta xwe derdixe dike milkê wê eva ku jinikê, Weya xwe jî wekaletiyet tilaq wê dike wekîlê xwe. În kane tewkîlen feda. Eger wekalet be. Temlîka temlîka telaqê yanî dibe ku telaq bi xwe di binê milkiyeta pîrekê de bin ha. Yanî mesela pîrek wextê me'rê. Na na wisa nabe. Ya. Mêrik ya telaq milkê mêrikin weya xwe jî rengim tê te. Îma temlîkun littelaqî ya tewkîlun littelaq. Yanî wexta ku bêje min wekîlê min tu xwe ber karî berdî, tu xwe berdî berde û ya xwe te mêrik yekî têke wekîlê xwe, pîrekî têke wekîlê xwe bê tu wekîlê min pîrekan berde ya xwe li bike. Ev ya ya temlîk e we ya xwe jî tewkîl e. Eger în kane tewkîlen fezake, ji ku temam e wa Wekaletiya wî berdide. Ew temlîk e. Çawa temlîk çi ye? He? Temlîk çi ye? Temlîk yanî wekî ku çawa tişkî malê te ye, milkê te ye. Ê milkê te ye ka çawa bûye milkê wî? Xanîkî te ye, perekî te ye, dikarî wî perê xwe bidî yekî bikî milkê wî. Xaniyê te tu bikî milkê wî. Ev di vir de jî ev telaq milkiyet in. Ku mêrik dibêje min te kir wekîlê xwe filan tiştî bike ev ya temlîk e we ya xwe tewkîl e. Eger ku temlîk be ji xwe wê gavê wexta ku mêrik jinikê re bêje karî xwe berdî tu ji berdana xwe re serbestî min te kiriye wekîlê xwe tewkîl be bi wekaletî berde ku temlîk be jî dibe milkê wê kara xwe berde. Wezalike îma temlîku littelaq ew tewkîlun bî. În kane tewkîlen fezake ji xwe wa belî ye. Ew temlîk e îca ku milk be wexta ku bêm te kir wekîlê xwe tu xwe berde ya tu jina min berde. Femen caze temlîku eşşey'e caze tewkîluhu bî. Ê ku caîz be Temlîkuhu, temlîka wî eşşey'e tiştekî têke binê milkê xeyra, ew ya ca de tewkîl û dîkare xelqê jî têke vekî. Yanî malê te. Li ser pîrekê dibêno, Femen caze temlîkuhu eşşey'e, ew kesê karibe tiştekî têke binê milkiyeta xwe, caze tewkîluhu Na, na, wisa nabe, têke bin milkiyeta xelqê. Temlîk e, ne milkiyet. Temelluk nîne, milkiyet temlîk e. Temlîk ku bide bike û xelqê têke milkê, bike milkê xelqê. Yanî li ser mêrik ku kare ya bide hinka nîna ku ji ser pîrekê ya. Kekê binê mêrek jinikê dike wekîlê xwe. Jinik wekaletiya wî da jina wî berde we ya jina wî xulh bike. Ev talaq temlîk e, temlîk e, tewkîl e. Yanî wekalet e, milkiyet e. Eger ku tu bêjî wekalet e ji xwe eva ku tu wê têkî wekîlê xwe bi wekaleta te jinik berdide. Eger ku tu bêjî temlîk e, Dîsa bi milkiyetê yanî wexta ku tu bibêjî xwe berde we ya tu bêjî min te kir wekîlê xwe wê berde, otomatîkmen malikiyet ji te dertê diçe tirkî wî tiştê ku tu binê destê te ve milkê te ye tirkî binê milkiyeta jinikê ê jinik jî kare teserûfatî di milkê xwe de bike ê berde ê. Tamam pir baş e tu çima goyê xwe radî min? Ama min goyê xwe da te heta te qedan ne wisa? Îbare li gorî îbare mane kes goy xwe. Bise ê bise a li gorî ji îbare bigurgurîne li dîwar xe. Li me binêre deqekê zolamê te me. Mêrek ji berê de me got karin wekîla ji xwe bigirin. Jinik jî kare wekîla ji xwe bigire, pêrek jî kare wekîla ji xwe bigire. Ew sorinkê sixendîkî di wî de tune. Mesele li ser çi ye? Yanê mêrik kare wekîlkî ji xwe bigire nikare. Ya ji xwe min diya me berê got em ana li ser ku pîrek kare bibe wekîl ya nebe mesele li ser wî ye. Ê tu ca çima tu çî tu çî kevî cî kê dinê. Ê ta ez olam tamam firq tine. Yanê pîrek pîrekê bike wekîlê xwe, mêr pîrekê bike wekîlê xwe. Yanê siqindî di vir de sorin wekaleta pîrekê çê dibe ya çê nabe. A mesele li ser wî ye tu çima diçî li wekaleta mêrik re xeber didî. Ê tu godariya min nakî. Tamam tu godariya min nakî. Ez tu dibê çendî ez êm weka te ya. Dewam ke. Ez çi dewam kim? Tu ji min re bê wisa ye ne wisa ye? Ana. Îbaret dewam ke. Siqintî di vir de, deqekî, siqintî di vir de li ser çi ye? Pîrek dikare be wekîl nikare. Wekaletê ji xwe qebûl bike dikare bibe nikare. Yanê ku mêr wekîlkî ji xwe re bigire ya pîrek wekîlkî ji xwe re bigire xul'ê bike. Ev ya me berê derbas kir nekir? Me derbas kir. Siqintî ji xwe sorinkî di vir de tune. Soran di vir de li ser çi ana ku pîrek kare be wekîl nikare be wekîl. Ê tu hê jî yanê mêr telaqê xwe kare teslîmî yekî bike dibe temlîka wî ya dikare mesela wekalet bike dibe tewlîk dibe tewkîl. Ê tu hê li ser mêrik ya evê ji ser mêrik were were ser jinê yanê jin wekaletê qebûl bike. Ne li ser li ser muwekîlê nîne mesele li ser tewkî li ser li ser wekîlê ya wekîl ku pîrek be ew ê çawa be a mesele ew e ez to fehm dikim ha îbare li çawa diselhînî a li gorî vîya biselhîne ha. Ez ulan. Alo. Alo. Efendim kerem ke. Ez ulan bibêje tu çawa bê bêje ez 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 ewsa jê fehm dikim dibe ku yanlış bim jî. Bine bi lianna lil marati maratê tatliqa nefsiya xwe berde. Bi qewlihî bi gotina mêrik liha ji jinikê re bê talliqê nefsekî xwe berde jinik kare xwe berde. A ku karibe xwe berde, karibe wekîl jî a mesele ew a. Tamam wezalîke çima ev yanî jê re evê ha vê yetkiya heye îma temlîkun littalaqî ew tewkîlun bî. Yanî wexta ku mêrik jinikê re bibêje xwe berde. Ev ya yanî milk ev talaqa ku milkê mêrik in dike binê milkiyeta jinikê û ya xwe de tewkîl e yanî jinikê dike wekîlê xwe. Tamam. Xweş e. Dibê kî wedalîke îma temlîkun ew tewkîl in. Tamam. În kane tewkîlen fezake ji xwe ku wekalet be belî ye açix e. Ew temlîken ku temlîk be yanî ku mêrik talaq dike binê milkê jinikê ev e dûr. Femen cade temlîkuhu eşşey'e cade tewkîluhu bihî. Evê ku caîz be ku tiştekî têke bin milkiyeta xeyra karek xeyra jî têke wekîl di wî tiştî de. Îca dibê wesanî qewlê didiya la yasihhu çima li'enneha la testeqillu bittalaq. Jinik Musteqilê bi talaqê nîne. Ê ah, ana mesele çawa çêbû? Neçû ser wekaleta pîrekê. Tamam, pîrek, wekaleta pîrekê, ev wekaletê temlîk e, tewkîl e. Tamam, ne wekaleta mêrik a, yanî ku mêrik wê dike wekîlê xwe. Mêrik jinikê dike wekîlê xwe. Tamam, a ev ya, ev ya tewkîl e ya temlîk e? A rast e. Wesanî qewlê didiya la yasihû çima li enneha jinik la testeqîllu bi talaq. Misteqilê bi talaqê nîne. Çî ku misteqil nine demekî wekaletiya jinikê jî nabe. Belê. Welew wekeletî zewcetu îmraeten bi îxtîlaîha, Eger pîrekekî pîrekekî têke wekîlê xwe bi qebûlkirina xul'ê, Ez olam, ez olam, efwen. Te dersa yekî da ku ewamilê dixwîne, ewamilê dixwîne. Wextê tiştekî go gere di godariya wî bikî ji bona ji bona heysiyeta wî, ji bona ewka wî. Ku eger çîçkî dengî wî neyê te, tu çima jê re dibêjî? Kî çîkî godarî kema dibe ku yanliş be jî. Yanlişî vê wî godarî ke a. Yanlişî vê godarî ke ku carna îja tiştê rast werin bîra wî. Ku çi vê tu wî godarî nekî tu çarpiyê li ser zîna wî dixî. Hadê kirek. Cum'eye îro. E e hadê tamam mere. Welew wekelet zewjetî caze bîla xîlafin li îstiqlal el marati bil îxtîlaî bi qebûla xul'ê pîrek mustaqil e kare pîreka têkevê. Tamam. Welew wekela raculen fil xul'î, mêrik û jinik her yek her diya jî eynê meriv kire wekîlê xwe, tewella terefen mînhu me ehedî zewceyn. Mêrikê ku vekîlê her diya ye nikare hem xul'ê qebûl bike û hem jî berdanê qebûl berdanê berde. Yanî her du terefa nikare bike. Ew ê terefkî. Tewella terefen mînhu. Ew ê terefekî ji xul'ê qebûl ke me'a ehedî zewceynî ya ku bi mêrik jinikê re bike ew ê wê gavê xul'ê ji terefê mêrik de dike. Eger ku bi mêrik re bike xul'ê qebûl dike ji terefê jinikê. Belê zilam. Tewella terefen me'a ehedî zewceynî ew wekîlîhî ya wekîlî ehedekî ji zewceynî. Belê. We la yetewella terefeynî nabe hem. Berdan û hem xwe qebûlkirin, hem xwekirin û hem xwe qebûlkirinê her duya bi hev re bikin kar. Kema fil bey'î we xeyrî wekî di bey'ê di xeyrê bey'ê de me derbas dikirin meriv kî hem bifiroşe xwe û hem jî ji xwe re qebûl bike. Seyda deqek deqek ez wan ke tamam kerim ke tamam. Wela yetewelle terefeyn kema fil bey'î we xeyrî we qîle yetewelle terefeyn. Tewellî her du terefa dike yanî hem hem xul'ê dike hem îxtîlaê qebûl dike yanî hem ji terefê mêrik de xul'ê dike hem ji terefê jinikê de jî pere qebûl dike. Xul'ê qebûl dike. Çima? Li'ennel xul'e yekfî fî el-lafzu min ehedil canibê ya ji mêrik ya ji jinikê de kema lew qale mêrik bêje in e'teytenî elfen hezarî bidî min fe entî taliqun fe e'tethu zalike ewî jinikê jî wî hezarî da Yanî îcabê ku min qebûl kir na. Da tamam. Lê ava ava ku demekî lafz îcab. Yeqe'u telaqu xul'en, telaq dibe telaqê xul'î. Ve ala hada li ser vî qewlê nika fe fîl îktîfaî bi ehedî şiqeyil xul'î xîlaf. Di îktîfakirina bi yek şiqê xul'ê de, yek bibe tenê yanî hem dan û hem stendin, yanî hem xul'kirin û hem pere qebûlkirinê, pere qebûlkirinê, kema fî bey'il ebî male nefsî min weledî, malê xwe bifiroşe kurê xwe, kurê wî jî sebî ye, hem difiroşe hem jî ji sebiyê xwe re dikire, ê di wir de de jî xîlaf e. Belê. Bes e yabo. Bes a bira xwe be. Hiç mesele. Tamam o. Me 15 deqa va.